Wezîrê Berevaniya Îsraîlê Israel Katz serdana hêzên welatê xwe kir li navçeyên ku vê dawiyê li başûrê Sûriyê ketine bin kontrola Îsraîlê û ji wê derê ragihand ku ew ji wir dernakevin yanî eşkere got. Dibêje artêşa Îsraîlê li ser çiyayê Hemrûn û herêma bê çek wê ji bo demeke nediyar bimînin, dernakevin, ji bo ku çima dernakevin? Dibêje ji bo ku ew ê ew ewlekariya xelkê li girên Colanê û li bakurê wî welatî û gelên ku li wê derê dimînin bi taybetî yên Îsraîlî ne, yên Sûrî ne ku di bin kontrola Îsraîlê de ne, dibêje ew dixwaze jiyana wan, yanî Îsraîl dixwaze jiyana wan garantî bike ji bo ku xeter neyê ser jiyana wan, ji ber wê yekê jî hêzên Îsraîlê wê li wê derê di nava axa Sûriyê de bimînin. Binêrin, piştî şerê cotmeha Oktober sala 1973 di navbera Îsraîlê û Sûriyê de bi serpereştiya Neteweyên Yekbûyî, UN, rêkeftina rawestandina şer di adara 1974 de di navbera her du welatan de wê demê rêkeftin hatibû îmzekirin. Rêveberiya nû ya Sûriyê jî dibêje ew pabendî wê rêkeftinê ne û wê Sûriyê ji niha û şin ve tehdîdê li ser Îsraîlê çêneke. Hêzên Îsraîlê pêgehên xwe li başûrê Sûriyê berfireh û bihêz dikin. Piştî ketina rejîma Sûriyê, hêzên Îsraîlê li navçeya bêçek a sînorî belav bûne û hejmarek bajarok û gund li her du parêzgehên Quneytra û Der'ayê kontrol kirine. Niha ew hêz binke û navendên leşkerî li wan navçeyan durist dikin. Wezîrê Berevaniyê yê Îsraîlê Yisrael Katz serdana hêzên welatê xwe li navçeyên ku vê dawiyê kontrol kirine kir û ji wir ragihand ku hêzên wî ne bi niyaz in ji navçeyê vekişin. Ez hatim vir da ku piştrast bikim ku artêşa Îsraîlê ji bo êriş û berevaniyê û demeke dirêj li ser Çiyayê Hermûnê amade ye. Artêşa Îsraîlê li ser Çiyayê Hermûnê û herêma bêçek dê ji bo demeke nediyar bimîne da ku ewlekariya ciwakan li bilindahiyên Colanê û Bakur û hemû gelê Îsraîlê misoger bike. Em ê rê nedin hêzên dijmin ku li herêma bêçek li başûrê Sûriyê cih bigirin û em ê li hemberî hemû metirsiyekê rawestin. Piştî ketina rejîma Esed balafirên şer ên Îsraîlê berfirehtirîn êrîşên ezmanî biribûn ser Sûriyê. Li gorî çavkaniyên Îsraîlê 350 balafirên şer ji 70 heta 80 ji sedî ji çekên Sûriyê ji nav birin. Piştî şerê cotmeha sala 1973an di navbera Îsraîl û Sûriyê de bi serpereştiya Neteweyên Yekbûyî rêkeftina ragirtina şer di adara 1974an de di navbera her du welatan de hatibû îmzekirin. Di gulana sala 1974an de hêzên UNDOF li ser sînorên her du welatan li navçeya Colanê hatibûn bicihkirin. Hisên Omer, Rûdaw. Heta niha jî hûn dizanin wêneyên Hafiz el Esed û Beşar el Esed li ser pereyên Sûriyê ne. Meselen lêreya 2000 ya kaxet sûretê her duyan yanî bav û kur li ser in. Ne bi dilê xelkê be jî lê ji ber ku heta niha ew pere dimeşin. Lê aborînasê Kurd Xorşîd Elîka ji Rûdawê re got bila welatî netirsin. Çima? Ji ber ku ew pere wê rojekê bêne guhertin dema ku Banka Navendî ya Sûrî biryarê bide ku pere bêne guhertin. Bêguman edî wê ne sûretê Hafiz el Esed ne jî sûretê Beşar el Esed wê li ser pereyên Sûrî nemînin. Li Rojavayê Kurdistanê ez vê ji we re bêjim. Çi li Rojavayê Kurdistanê çi jî li Sûrî bihayê lêreya Sûrî li hemberî dolarên Amerîkî ne cîgir e. Yanî ew dît rojekê her dolarek 15 hezarî ye, roja din her dolarek bi 12 hezarî ye. Yanî ti ti îstîqrar û cîgirî tê de tune. Elîka got Li Rojavayê Kurdistanê herî zêde xelk dolar ji bo kirîn û firotinê bi kar tîne.